خۆپێشاندانên milletê Kurd li hemû bajarên Kurdî xalek sereke bû di şoreşa Sûrî de. Fekokaribin dengê milletê Kurd bigihînin cîhanê û doza mafê Kurdî bikin di van xwepêşandanan de. Ala Kurdî û ala şoreşa Sûrî herdem li rex hev bûn, ji ber ku doza ketina rejîma Esed doza Xwediyê herdû ala bûn. Di xwepêşandanên bihûrî de milletê Kurd tekez kir got ew beşek giringê di Sûriya nû de. Lêbelê piştî got şoreşa Sûrî bi alî çekdarî de çû bi destê rejîma Sûrî, ew xwepêşandan li bajarê Kurdî û hemû bajarên Sûrî neman û dimîne hêvî ewa got şoreşa azadiyê û rûmetê vegera û di encamê de Sûriyak nû hemû milletê wê bi azadî jiyana xwe berdewam bike. رژیما هوار ملت نماوده به سوریت خواسه سوریت خواسه اف رژیما هوار ملت نماوده به سوریت خواسه سوریت خواسه Daxwaza milletê Kurd li Sûrî wek daxwaza hemû milletê Sûrî, azadî û ketina rejîmê ji encamê wan bû. Lêbelê civaka navdewletî û bombotayarên rejîma Esed xwepêşandan li seranserî Sûrî kêm kir û hêvî ewa got vegera.